Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa gênca bikin ku Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam di heqê gênca de çi gotiye em hinkî behsa wan bikin. Yani Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam hinkî tewsiya li gênca kiriye bi gêncîtî ku wan tişta bînin serî. Tewsiya Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam ev e yek jê dibê qedrê gêncîtiya xwe bizanbin. Qedrê saxliqa xwe, qedrê vücuda xwe bizanbin. Yani hinkî tiştê ku hûn ê zanin ji vücuda we re zirar e nekin. Paşê hûn extiyar bibin hûn ê bêjin ax wax xwezil me nekirina êdî ji dest diçe yanî. Ji pa re nayê gêncîtî. Tavsiyeka wî ya dinê dibê bi gêncîtî îbadet bikin. Hanê axleb însan extiyar dibe hê tobe dike en tiştê meqbûl îbadetê meqbûlê filan bi gêncîtî însan li mêj bike. Hanê dibê ya ku dar ter be ditewe gava dara işk be meriv awa li ek bike bixwe wê bişkê natewe. Îca bi gêncîtî îbadet eger li mêj be, eger rojî be, sedeqe bin, xêr bin bi gêncîtî pir daha qedr û qîmet e. Heta Resul aleyhisselam dibê kî li mêja xwe terk nekin, îbadetê xwe terk nekin. Gava ku ji piçûkî de, ji gêncîtî de hûn li mêja xwe dewam bikin înşallah teala heta bi heta hûn ê li mêja xwe bikin hûn ê bi îbadet emrê xwe derbas bikin û înşallah hûn ê îman xelas bikin herin cennetê. Yeka din ê dibê pir li dû şehweta xwe neçin. Gava însan pir li dû şehweta xwe diçe qîz dibe kur dibe diçe ciyê xerab da werhasil diçe zînayê Evana jî pir tiştê gune ne. Nêzî heramiyê nebin, xwe ji heramiya dûr bikin. Heramiya zinayê be, heramiya din be, herabiya mal be, herabiya xwarinê be, xwe dûrî heramiya bigirin divê. Divê ku hûn karibin bi gêncîtî bizewicin. Û Axlebî jî Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam dibêje qîzik dibe kurik dibe ku hûn zewicîn dibê yeka dîndar re bizewicin dîndar. A dîndar rêya Xweda nîşanê meriv dide a ne dîndar belkî ji dinya re baş be dibe belkî ama ji axretê re wê ne baş be. Gotina Hezretî Resulullah ku bêje di ser gotina Hezretî Resulullah de tiştekî nayê gotinê. Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim în huve illa wehyun yuha. Yanî ku Resulullah bîne vê ji wehyê xeberde gotinî weka wehyê ne mesela. Ti car dibê ji rastiyê neqetin. Gava însan bi gêncîtiya xwe jî rastiya bêje li kurd be bira bêje ew extiyar vece ew êdî dewam lê rastiyê bêje. Çunkî vir Nerê Xweda ye. Xweda Teala di Quranê Kerîm de dibê kî Bismillahirrahmanirrahim lanetallahi alel kazibîn kî vira bike lanet lê were. Lanetê barandiye Xweda Teala li virek çiya. Madem kî Xweda Teala lanetê barandiye çima bi vira gencîtiya xwe derbas bikin yanî. Ji genca tirêqî a wela dibê min filan kes xapan min wiha got tamam rast e te dinyayê bir serî axiret heye. Axiret heye. Mergere dengekî dare. Heysiyeta xwe şerefa xwe dibê muhafaze bikin. Ti carî heysiyeta xwe şerefa xwe nexînin. Dibê bi xêr bin, bi edeb bin, tiştê baş bikin, bira xelk ji we re ji dua bike, xelk ji dê û bavê we re jî ji bina ku dua bike. Dê û bavê we jî di riyê we de bira dua bisînin, bira nifiran nesînin yanî hewqa ku dê û bava bi we re tehde dîtiye mesela. Dibe rizqê xwe ji helalî kar bikin, ji heramiyê rizqê xwe kar nekin yanî perî wê ya xistiya faîzê ew ya heram e, ya xwe bi diziyê ew ya heram e, ya xwe bi qumarê ew ya heram e, ya xwe bi zorê ku diçe ji cera tîne ew ya heram e. Bişxulin keda helal xweydana xwe birjînin û bînin loqî nan bînin mala xwe tevî hev bixwin hûn û pîreka û zarokê xwe bi helalî bikin dibê. Bira heyata we ser helaliyê mezin bivenî. Heta Resulullah aleyhisselatü vesselam dibêje kî dev ji xerabiya berdin û daîma başiyê bikin hînî başiyê bibin hînî tiştê başiyê bibin yani. Dibê di gêncîtê de tuzaq pir in, torê tuzaqa pir in, ji wan tuzaq û xerabiyê gêncîtiyê xwe dûr bikin. Belkî bi gêncîtî li xweşa we nayê, mesela dixwaze here qehwê leyîstika bilêze, dixwaze here qumarê bilêze, dixwaze here xerabiyê bike, dixwaze here pavyone wesayre ema Hezretî Resulullah aleyhîsselatu vesselam dibê ji van tişta bi gêncîtî jî dûr birevin dibê. Dibê ji piçûkê xwe re bi merhemet bin, ji mezinê xwe re bi saygî û bi hurmet bin dibê. Mezinê we eger merivê we dibin, eger dê bavê we dibin, eger gundiyê we dibin, eger însanê ku hûn ê li dera bibînin çarşê bibin ji wan re bi hurmet bin. Ji bona ku hûn mezin bibin xelk jê ji we re hurmet bike, îzet bike. En muhîm heta Resulullah dibê kî ji dê û bavê xwe re bi hurmet bin. Di emrê dê û bavê xwe de bin, gotina dê û bavê xwe neşkînin. Gava ku dê û bava tiştekî got baş bizanibin ku dê û bava ji bo we gotine enî. Çimkî Xweda Teala jî di Quran Kerîm de dibêje kî emrê min bikin, Xweda dibê ewil dibê emrê min bînin cî, paşê emrê dê û bavê xwe dibê bînin cî dibê. Ji dê û bavê xwe re nebêjin of jî. Of dayî nebêjin. Em bêjin kî çima nebêjin of? Ku nexweş in, ketine, hatine ba we û li wan dinêrin û aciz bibin û nê bibetilin, tevlî we wa jî nebêjin of jî. A Hezretî Resulullah jî dibê di emrê dê û bavê xwe de bin. Dibê Hezretî Resulullah dibê ti carî pîreka xwe di ser diya xwe de nebînin. Bira hurmeta diya we daîma di pêş de be, tabî ji pîreka xwe jî hez bikin, qelbê pîreka xwe jî neşkînin. Ama hezkirina dê bira bira di pêşê de be. Hezretî Resulullah dibê ku sebiyê we çêbû, sebiyê xwe bi terbiyê mezin bikin. Sebiyê xwe bi tiştê pîs mezin nekin, sebiyê xwe hînê viran nekin, sebiyê xwe hînê xapandinê nekin, sebiyê xwe hînê diziyê nekin. Sebiyê xwe bikin kî ku sebiyê we ji we re jî, ji merivê we re jî, cînarê we re jî, li mektebê ji meherima re jî bi saygî û bi hurmet bin, xelk ji wan hez bike. Heta Resulullah yeka din e dibê kî bira hevalê we hevalê baş bin. Hevalê ku li mêj dikin, hevalê ku rojî digirin, hevalê ku başiyê, qenciyê hînê meriv dikin bi wan re bigerin. Çikî çikî zatê mezin dibên kî Hevalê xwe ji min re bêje ez bêjim tu kî. Çikî her kes gorî hevalê xwe tê muamelekirinê anî. Li wê gorê dibe mesela. Gava dibê Mewlana di qedîqê behs dike dibê gava ku meriv ê baş re bigere û meriv ê xerab re bigere. Mewlana jî dibêje û Şêx Sadê Şîrazî jî dibêje tarîfa wan dike. Yani dibê meriv însanê meriv însanê baş re Bigere her wekî ku meriv here dikana yekî etar vanê ku parfumê difiroşin, meriv dikana wî rûnê wî wisa bîna xweş were meriva muazzam tiştekî mesela ne. Yaxud belkî wî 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 dikanê belkî bîne piçekî bi canê meriv da veke ku çend roja jî ser meriva tesîra wî bimîne. A te dibê gava ku însan re ne baş re bigerin her wekî av bûrî û herin ser devê tuwaletekî û herin ser devê kanalîzasyonekî ku bîna pîs were be. A ew jî bûye awayî ye. Dibê Hezretî Resûla dibê eger ku hûn heqlî bin jî nekevin tartişmaya, mineqaşa nekin, ji mineqaşa dûr birevin. Çimkî soniya hinek mineqaşa ne baş e. Hel dilê hev dihêle, xel îcabin de çera hev dikin, xel îcabin de hevdû dikujin. Kuştin dayî ser mineqaşa derketine meselanê. Dûr birevin dibê anê. Dibê Hezretî Resûla dibê en muhîm bi hal û hereketê xwe Müslümanetiya xwe jî nîşan bidin. Benzemî jî gîm û qîşama Müslümana bibin. Yanî em bêjin por dibe, cil dibe. Ama he heqîqete meriv îro lenek însana dinêre e tîpa wan ji xeyn ji însana benzemî jî her tişt benzemî jî heywana jî nabin. Hinkî cilê wiha li xwe dikin, hinkî porê xwe nizan bi çawa jê jê dikin, riyê xwe bi çawa çê dikin. Ew ji bûna xwe de em însan in. Xweda me însan çêkiriye. Yek ana ji me re bêje tu heywan î, em ê lêxin, em ê belkî wî wî bikujin jî. Hela lê bin rêya ji min got tu heywan î. Ema em bi şekil û sîmaxê xwe dixin şikilê heywana yaxud li civatê em hereketê weke heywana dikin. Ew ya ber çavê me ne ama em bivînin van tişta. Em gora İslamê mezin bibin, gora İslamê hereket bikin. Van gotina Hezreti Resulullah jî em têxin mêjiyê xwe, hişê xwe em ji bîran nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam amanetî Xweda bin.